Navê me Ömer e. Navê bavê min Seydoyî. Diya xwe jî bibêm. Erê. Em berê di welatê de hêla Dêrikê em Dirikê bûn. Em Dirikê mezin bû. Me pêşvanî kir, me kar kir. Kîja gundî hatî dinyayê kîja salî? Salî sofî ez nizanim. Tarîx apê me hebû bavê Hecî Bişar. Nifûs mamûrî hat gund. Du sê gede bû nifûs kirin. Öyle o tamam bû. Mêrik sewara emrê min kir. Sewara emrê min kir tuzbiyê wî hebû. Ha tuzbiyê wî jî awa bû wele. Derxist tuzbiyê xwe yê jimyar berê dikete tedî te kon dînî konê mû. Belê. Di korna de bû zivistanê xwe. Zivistankê li vira bû bizin xwe jî dikirin. Nedat hesêb zivistana din çû derik din. Emrê min hesab kir ku îsal 11 sal emrê wî. Çi çax bû wê çaxê? Wele wê çaxê payîz bû. Niha tu çend salî yî? Niha niha tiştê divê ji tarîxa wî wî hesab kirî. Ez bûme 84 sal. 84 salî. Erê. Belê. Navê gund çi bû? Navê gund Dirrik bû. Dirrik bû girêdayê Dêrikê ve bû. Balê Dêrikê bû. Dêrikê ye belê. Biçûkatiya we çawa derbas bû? We çi dikir? Ey wele me heywan xwedî dikir. Em çawa awê piçûk em diçûn cem karika. Em hîn mezin bû îca em çûn cem bizina. Îca me bizin xwedî kir. Em bi şevê çola bû, em bi roj çola bûn û wele me ew îş dikir. Başka me tişt din nekir. Em mezin bû îca tedî Araziyê we hebû cuhd we dikir? Na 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 qet arazî tiştî tune. Sir sirf pez û bizin, sir me ekmekişa bizin xwedî dikirin bizin. Kona de bûn? Kon bûn. Mal tune bû? Na na xanî jî hebû, wela xanî jî hebû. He. O wela ew mezin bûn. Îca em rabûn me heywan me em diçûn. Xelkê îca deve bar, deve çêbikin, deve me deve kirî. Devê we hebûn? Devê me hebûn. Me êzing pê dibir wêran şeraba şexsê me. Du ruha, çar ruha Em diçû wêra şarê dihatin me êzing dibirin. Êzingê me jo yekê ereb bû digiro digo İbrahim el Eto ereb bû. Êzingê me dikirî embar dikir. O wele a me wer kir, o îro me şivanî kir, wele a wele heyata me ev bû. Razê pê ve min tu heyat nedî. Em hatin vira îro o wele em çend sala me cot kir. Me berê Bi hespak ez 50 bîrê de çûm eskeriyê. Ha, te kî de eskerî kir? He? Te ku eskerî kir? Min ez çêm 13 mehal Çanakkale'yê min kir. Çanakkale. Erê. Û 13 meha. Û 13 qay 14 meha 24 meha min kir. Êdin jî min li İzmir Forçay. 11 meh jî Foça, he? Ha, 11 meh jî min Forçay kir. Ve du sal eskerî kir wê çaxê. Min du sal kir, 24 meh. Ha, wele ew bû. Eskerî ka hinekî behsa eskerîya xwe bike, we çi dît, we ecemî we çi dikir? Wele bi serê te me tu îşkî nedî, me em esker bû. Me tirkî zanî eskeriyê de? Wele tirkî me navê tirkî nizanîbû. Axir çat vat em heqî elimî me fehm kir. Rokê çawîşkî me hebû, çawîş çawîş topçiya bû. Em ketin topçiya ewir. Ji me re got, got Ömer me got harê axa axir me got got her li hundir bida bir tas su getir. Got destî orada var. Ey law tas ez zanim çi. Su ez zanim abi ey law destî çi ya. Ez çûm geriya hundirê qaşê destî tu nehat keniya. A got destî bûdir kûz bû kûz. Ji kûz re got destî bûdir. Eh. O were iskeriya me were bû. O were bi tu dim wan. Ez berê eskeriyê zewicî. Te zarok hebûn berê gede hebûn? Na berê eskeriyê gede tune bû. Berê eskeriyê şeş meha berê eskeriya. Behsa zewaca xwe bike. Berê berê eskeriya şeş meha zewicîm. Ez çûm eskeriyê ez hatim. 55 de gedê min çêbû. 55 de. Oğlu oğlum oğlu. Dawetê wê çaxê çawa bûn? Ve kes tune bû. Mala me em tenê bû. Me bi zû xwedî dikir. Ma kon bû mala me tenê bû. Erê. Oğul çend sala em man tev bavê xwe man. Oğul em jê qetiyan jê ciyê bû em hatin vira. Ew kulfeta min mir. Ka Bedirxan her virayî Bedirxan û çi Mihemed Seyîd diya wan bû. Erê ew mir paşê pê re îca car di car di min. Car di tu zewicî? Car di min keçika xwe sora kir berê min ra min dikin berdêlî. Berdêlî keçika xwe ji xwe re kirî berdêlî. Erê. Û welo kaka da henu çend hebola niza ka li bira tu nixway. Giz li bira ne. He. Giz wan bira birê bira bê em van li bira. Ew xwe sofî heyata me ew bû. Hûn wexta hatin vî gunda hûn çend mal bûn? Wexta em hatin vî gunda em çend sala ma bavê min dereng hat 14 mal em hatin vira. 14 mal. Eh. Hûn ji ku hatin? Em ji Dirikê hatin, ji gundê xwe wê wî welatî hêla Dêrikê. 14 mal em hatin. Hûn hatin vê derê we çi kir? Wela em hat vê derê, car me heywan xwedî kir, me heyrekî ji xwe keletakî cot dikir, me ewir me bi ga dikir. Îca paşê me ga da firotin nema îca me hespa kir. Me tenê xwe jî me me bi şixra dikişand. Şixra me dida belkî we dîbûn jî. Dida ser pişta hespa. Îca paşê îca erebe derket me ereba kişand. Îca patoz derket me kişand me patoz axist. Û îro jî îca bîçer li bîçera dixin. Awela. Ku derê hat ku derê. Ew hela awer Başka min tişkî din nedî. Hûn çawa çûn bajêr? Bajarê we ku derê? Seyda bajarê me Diyarbekir, zora em diçûn Diyarbekir. Hûn bi çi diçûn? Em bi hespa diçûn. Wella di wê êvar maçê erbikê maçê dikir satir. Çê dikirim barê heywan hespa xwe heşt satir bi adem ew giş zanin. Heşt satil çê dikirin, car hebû deh jî çê dikirin. Me ser pişta hespa xwe dikir, çewal me girê dida û wella yekcar em lê siwar dibûn, cara em niga diçûn. Çend saet bû rê? Rê wella rê em diçûn ji wira nimêja eşa piştî nimêja eşa tey bi çaxa dawiya biharê. Em diçûn wira car hebû em diçûn ber dikanê me nimêja sibê dikir û car hebû jî me li Derve dikir. Êvara xwe Şeva xwe me me bi rê der. Erê. Şev diçûn. Bi şev em diçûn. Û we malê xwe difirot. Em masê û satirê xwe me vedikir benê wan. Berê ben dida ser. Alorkê awa çê dikir bi girê dida. Û me ber min dikana beqal vedikir beqalê me ji bin doxrî û têrê de bû. Kîja semtê? Me li Kahmeyê de doxrî û têr nedî. Eh. Dihat firotanê mast. Ey wele car hev giş dihat firot, car hev yek satira dima hetanî du sê ro dima. Tirs nedibû. Ey wele wî difirot, ez jî difirot. Me nikay benda satira bi sekîne heya serê sibê ro dir. Em dihatin. Hûn ji çend roa carê çûn Diyarbekirê? Wele seyda car hebû merî qatix zanî, merî wî hebû qatixê wî heba sê ro, çar ro carekê diçû. Wek qatê wî kêm ba şeş ro, heft ro, heşt ro jî diket ortê. Olo. Heyata wê çaxê çawa bû ya niha çawa bû? Tu dikarî qiyas bikî? Wele heyata wê çaxê pir ji niha çêtir bû. Bi çi hawayî? Seyda me heşt satirê xwe dibir. Me pê her tiştê xwe dikirî. Eh. Bereket? Ew berket wala ew bi berketa wî hebû me pê her tiştê dikirî. Bavan vana gişa dî gişa birin. Însanê wê çaxê ya yê a na? Wala însanê wê çaxê baş bû. A wala. Rastî bû. Wala rastî bû. Însanê wê çaxê em ji hev re baş bûn. Me saygî dida hev, me hev din hez dikir. Hurmet hebû. Wella min diçû cot ava adam got ava adam jî gel wê çay ew jî peya wêrî. Me cot dikir bi ga, bi hespa hetanî nîro. Me dihat nanê xwe li mal dixwar, ava bêdera vî diyarî rast bû. Îca me rast bû bi çirê dê çir em divê çir. Me bi çirê dê rîst berra pê hev dida heta nêzîkî esir. Û xwe heyata me abû min tu heyatî din nedî. Sûrewî Sûrewî derî deriyê hêla bakur qapalî bû. Pey du derînê ê Urfayê. Ê hêla qulbe vekirî bû. Ê hêla qulbe ê hêla bakur heta va sa nêzîk deriyê wî li ber bû. Şev derî digirtin, êvarî vedikir. Sibê. Na wela vekirî bû. Deriyê hêla qulbe vekirî bû. Hebû xapandin. Xapandin çawa tune bû. Ew mela hat wira mela Ubêd. Bavê wî em biçûr bin darê rûdişa her roj cem bû. Digot 95 sal emrê min e. Min got apê Mihemed te çi ji dinyê fam kir. Xwedê xapandin bû. Ji wê çaxê de heta nuha. Çaxa hatin camiya me li av rabû. Seriya te tedî ewra wê kortikê a camî li wira bû. Wele çasa wele feqiya jî tê de dixwend hin feqiya dixwend mezin bû peya bû ma Hacî Adem jî mezin bû dî. Paşê pê re ew xera kir îca bir ciyê anuha a camiya binê wî. Di wira çêkir bi dara ava textaneyê wî ne ê wê camiyê ne. Erê dar sofî min hebû sofî min rehmetî babê Kemal wa. Dara wî li ya dîçe pir mezin bû. Bi qasî ve xaniyê min bû. Dara xwe birî got êde a kokê a xusa bû. Got em ê vê ji camiyê re bikin texte. Û anî texte lê xist derê camiyê jî ber wê te jî best av dûra re dere. Derê camiyê wê de bû. Û paşê rabû camî îca xwe ra kir. Hosta anî, Hecî Mihemedê Ewênî anî û camî îca bi a binî çêkir. Wele min dada xircir çêdibû, me jî pevdiçinî, me wan jî pevdiçinî û me gazî jî çêdikir. Va diyar mêra siba min vana pevdiçinî em direviyan diçûn. Ya ana çawayî gund Gundê we bi xwe yan hûn aqrebayê hev in? Wele me aqrebayê hev in. Aban giş dora me ne. Wele êk bavê me pismamê hev in, em pismamê hev in. Em giş ê hev in. Yani bê merlê me keskî xerîb tune. Mervê me kesî xerîb. Eh. Mervê me nenî xerîb. Eh. Mervê me nenî xerîb. Eh. Gund bê gundê we bê mele tew maye ji mela ra Baweriya te ji camiyê ra gundê we çawa ye? Baweriya te nay nay bîran bê mele mayî. Eh. Feqî jî xwedî dikin her. Feqî jî xwedî dikin li vira ez hatim a camî li vira bû Mele Şemsedîn. Ê Mele Şemsedîn jî ez nizam xelkê kî derê bû. Xwedê zanê cakê du cara ji min re qal kir. Law got Heskîf qala Heskîfê Heskîf hebû. Rê rê Hesenkêf. A a got eslê xwe ji wira bû. Ê hat û Kabê xwendibû birê wî jî li Kabê mele bû li navê bira ji bîra min çûyî. Çend sala li vira bû. Xwedê kî li vira ez hatim de wira cî şûna xaniyê Bedirxan wisa hevso û zindar bû. Ez wî diyarî sekinî destmêjî va gola wê çay gol çê dikir gola me wer xweş çê dikirin vedidan. Ser golê destmêj girt. Bang kizakê talîhe talîhe law lo got ez bimire hûn ê çer bikin. Min got apê mele weleh tu bimire wê ji nuha çêtir be. Û wele mele nexweş ket. Wele royê du sê cara ez diçûm cem û çend roan nexweş bû. Rowakê em çû wa buhar û dawiya buharê ewr bû. Dinya wa germ bû. Ez çûm cem ez û Ba Remezan û hin nir biran te dî Remezan qay te nedî. Ere niha li Îzmîrê yî. Erê. Bavê wan hat me hez wa bir û ra gon bibin derve. Me bir derve me jê re dî bir çêkir la got rol min dixe germ e. Îca me rabû bir ew ê tê de dew dikira du çatmê dew. Meşk. Na na da erê dar. Îca re çi dibê? Kurmancî hûn çi jê dibê? Kurmancî îca re çi dibê? Navê wî me zazatî me do dardo. Dardo tamam. Erê darê darê dew. Erê. Hûn Zazan e eslê xwe yan? Em eslê xwe Zazan em giş Zazan. Anay Zazan e. Anay em Zazan e. Me niha kurim Zazatî terk kirî. Ew me bir bîskê ma golan bibin hundir. Ma anî hundir. Dardo, ha darê dew yani. Erê darê dew. Sê dar awa çê dikir. Erê awa sê dar serê wan dida hev. O Xwedê da ner mal û ra dû ra dihat min got le mele çûyî rehmetê. A mezelê wî cî way lûra nav mezelê zor e. Tu nayê te serî wî xwarî. Erê serê. Rehmetê xweştir bû dinya. He? Piştî çû rehmetê dinya xweştir bû. Wele dinya xweştir nebû. Eyn wek berê bû. Wê xweştir bibe. Ji berê xirabtir bû. Melê me pir baş bû, pir feqîr û pir misilman bû. Erê. Ma lawê wî ma li vira. Mele Mihemed çend sala Mele Mihemed jî îca ji me re meletî kir. Hetanî ew camiya me xera bû heya a a camiya binî. Wele Mele Mihemed ji vira çû ma ji wî kî hat lo kîja mele hat. A na Mele Ebdulletîf yekî yekî Zaza û Zazayê Bîngolê bû. Hat ew salkê vira salkê zêde ma çû ew jî çû. Û wele pê re da kê ya. A Mele Hesen hat, di pê wî re îca Mele Mele Xelîl hat, pê Mele Xelîl re na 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 lo Mele lo Mele dihat mala Hecî Adam lo na na hîn hey lo Mele Eşref hat, Mele Eşref çû îca Mele Ahmed hat. Mela Ahmed çû. Mela Ahmed çû îca Mela Sadiq hat. Mela Sadiq hat vira eslê xwe Metînî bû ji çiyê bû ji Liwîsê. Hat vira go law go dizê xwediyê dizayî go zilamkî awayî awayî ne baş e. Xwedê zano ez û Hecî Elê Rehmetî em li bajêr bû. Tedî tedî û pismamê wî dihat pira navê çi bû ke? Kemal û ê din. Bisar û. Her du hat û got vêya melê wey. Da me got ser çava melê wey bi min bira melê me got cem e. Êca em hatin malê got Mela Ehmedê Zaza bû, Zaz tedî dişkê li Qoriyê bû. Rûa du rûa sê rûa pê re car ez û Hecî Elî çûn. Ey diha ew Mihemedê Merhusê hatin. Law got ya dizê, law ya tu malê we bidizê. Law Mela Ehmed Xeyn min got bira qe malê me bidizê law. Bû wê li cem me bû, nebû em ê wê here. Mela Sadiq hat vira camê Sofî melakî wer kêm hebû. Heşt sala neh sala cem me ma. Ew xwe îcar ew çû. Çû îcar kî? Mela Ubeyda. Mela Ubeydullah. Erê îcar Mela Ubeyd hat. Salkê zêde Mela Ubeyd li vira ma. Erê îcar Mela Mistefa hat. Wele Mistefa Mela Mistefa ez bê qay got ya 11 sal ya 12 sal li vira me. Û xwedê pê wî re îcar Mela Kerbela hat. Mela Kerbela êdî bûye bela. Erê li me bibe bela na hîn bela mayî. Hîn bela mayî. Nare. Na, ku de here. Ma her jî em nayê li here. Sola em belayê digerin. Erê her çûn skerî Mihemed Seyid çû. Her du lawê te bûn? Her du gelê min bûn erê. Çend çend zarê te hebûn? Ana çend hebûn? Ey wela salê min ez nizanim. Ana çend gedê te ne nana? Gedê min? Pir in. Ya bijmêrim ma, tu nikanî. Bira ew bira ew xwe bijmêr van li bira. Bira ew xwe bijmêrin. Ez nikam bijmêrim. Pîreka û. Ê wexta çû eskeriyê çawa bûn? Pez ke dusiyê te. Berf û birik bizinê min bû, du sê pezê min hebûn. Û rûa Mihemed Seyîd çû. Ey min cara hîn neçû, neçû eskeriyê gedê min. Û ez giriya min got bû bû. Îca Mihemedê Rehmetî bavê Kazim û wan. La got te atom avêt nav me. Giş min re giriyan. Erê. Qediya. Ey wala qediya. Gur hebûn tune û gur. Gur pir bû. A gur to qala gura meke. Kuşt nedikuşt. Na wala min nedikuşt. Min nikayî bikuşta. Hecî Adem Seyadî bû belkî dikuştine. Îcar we berê we rûnê hîz çê dikir. Seyda wele rûnê hîz. Wela hetanî awa çaxa dibêm. Min rûnê vîto bixwara ez pê pîs dibûm. Min nikanîbû. Ez hîn jî nikan bixwim. E hîz çê dikirin. Wele diya min diya min a rehmetî sax bû Xwedê Teala a do pêr hîn fotograf 50 bêsê de diya mirî. Xwedê ji te razî be. Ez nikam bibêm. Elî bêsê de mirî û welê berî sê çar sala te dî berê cuzdan bû li nifûska hatî cuzdan bû awa bû wek deftera bû. Kîmlika wî li mal bû. A çîka avê lê we fotografê avê. Do ava roberê îşe îşê me kî. Ay ha bir fotografê kisan. Away li mir wira dar de kiriye away. Ya ji me re qala rûnê çawa çê? Rûnê hîz. Seyda rûnê hîz. Rûnê hîz eyar çê dikir eyarê pes. Eyarê pes çê dikir û anî do dims dims dikirî do ema raç kir. Dim dikirî, dikelan dixist hîz. Erê hîz eyarê. Erê eyarê pez bû de. Erê dixistin hêla goşt ha ne de hêla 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 Erê hêla hundir. Ew çê dikir, wo min gelek carî dî çê dikir. Ew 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 dimsa dixistin ew zê xir dikir. Çiqas tê da dima? Wela îşê heşt ro du sê ro awer tê de dima. Erê. Çimkî heta dixwar heya çerm dixwar. Dikişan. Dikişan le. Ew jê xir dikir temîz dikir. Îca car dims dikelam îca car di ber dida. Ado ew ew esara rûn ew. Û rûnê xwe diheland û ber ber diday. Îca rûn? Rûnê bizina. Rûnê bizina we sipî bû wek berfê bû. Maşallah. Me divê rûnê me hebû, ê me pir bû geda dî em di wî şeherî bizinê me pir bû. Wele rûa sisiya çara ez diçûm. Me divê cem Sofî Sofî çi bû lo navê? Sofî Usif baqal bû. Dibir ku? Me divir Diyarbekir. He me difirot. Ca çend roat tê de dima dibû rûnê hîz. Rûnê hîz. Yani heftekî Rûnê hîz tê de dima sê meha, çar meha, heta bihar hîz tê de dima. Tim zê du du eyar, sê eyarê wer tize dikir. Ê nefsê me ê diya me, diya min tize dikir. Her eyar çend kîlo bû? Wella eyar hebû deh kîlo, 12 kîlo, heşt kîlo, pênc kîlo eyarê zanî ê heywana zanî. Ê barka û karika wa kîloyê hindik bû. Ê karika û başe ewana berxika ê kê karika pir nedikirin ê berxa. Do ê berdestayî. Payîzî ji wî dikir dixwar îda heta heta ket zivistanê. Îda zivistanê ê mezin jê dikirin dixwarin. Wele xwarina me wele rûn bû. Tama wî çawa bû? Seya taka tama wî te. Tama wî te bica. Wexta bizin dixistin şikefta. Şikefta me orta şear ciyakî bilind teht bû. Belkî o şear diyîlo. Şear tişkî çawa yê? Şearna te dî zinar in, kevir in. Bê zinara erdê rast ew ax tê de tune bû. Îca ber tibariya bizinê me tê de bû me bizinê xwe jî me arif marif tune me dar jî jê re nedibirî darê birînê jî tune bû. Bizinê me bi devê xwe dixwar. Erê tê de bû. Birê me Silêma bay Silêma sax te bê çavê wî tune. Û ê din çû rehmetê Mir Cemal bavê bavê vî Remezanî wa. Xwedê ji we razî be. A wê çaxê seba ke ew her du wele mal jî çiqay nêzîk bû çiqay nêzîk bû Lo ji vira ku bû. Ji vira birekê hîn zêde bû. Ji vira birekê bû. Erê. Wele seba êvana dixist sikevtê. Du sikevt û li awa li qarşî hebû. Ê hêla qurbe te 500 bizin têxista nedikiyan hev. Te awa ji lê mêze kir temamê wî xuya bû. Ber derî de jî berê zeman de sivana ode çêkiribû. Ava ode çêkiribû me êvarine êzing pir bû me êzingê xwe kokê xwe darê awa qalin danî ser me da dida demizok nû her du herin malê. Ez ê îşev tê de. Îze de çarox bû çarox dîn nedîn niza. Erê. Îde sil dibû. Min ê gorê xwe derxista berê dar mar de terkê wê de dikutan. Gorê xwe derxista dar de kira, çarixê xwe derxista agirê xwe dada û ava min kulavê xwe radixist. Wellahî te nanê ez wê qeta nanê du mara lêxista wî li wî zinarî derxista sor ba. Wek tenûra nuha. Hetanî ez ê awa ser kulavê xwe raketa ma xwe de hesiyam şev çûyî ev ya şev. Xwedê wekî sîlehê min jî baltê min hebû, hîn jî baltê min way li mal e. Û tek kûçikî me hebû, wa kûçikê me pênc şeş hebû ê ê gewşek hebû. Ser devê şikeftê diket. Ez cemidî me. Min ê çikê xwe ber hev kira, arê xwe xweş kira cadê. Gorê min zuha bû li min ê nigê xwe kira, kulavê xwe kira pal da. Û li heyata me ew bû, şikefta de ew bû. A sibê sibê roh hildihat, dinya xweş dibû. Gaza dihatin mal, em ê diçûn malê. Me ji me re nan dihat, me nanê xwe dixwar û me bizinê xwe berdida. Meselekî bi serê te re hatibe ha ji xweşî ha ji nexweşî ku tu ji bîra nekî. Seyda de mesela wela nayê bîra min de ez çi zanim ha. Wela li wî Qeredaxî ne. Ez wî diyarê ê Qeredaxê wêlê û hetanî her wiyalê Qeredaxê û heta wêra sarê û heta vira. Cî nemay ev niga lê negeriya min. Eh. Ser wele ser ser çiyayê Qeredaxê gunî hebû we gunî dî niha belkî. Wele gunî hebû a qasî vê sobê bilind bû. Ay siya wî de tu fal de tu raketa. Û wele awre bû. Wajî gunî didan heywana ya na? Wê çayê kesî me gunî neda heywana. Bizin dar pir bû, dar sofî. Darê me pir bû. Ji bizina re dibirî zivistanî. Na na çiro tune bû. Birêj birêjê wan. Bizina dixwar kir birêj birêj ji ceh qewetlîtir bû. Ey bizin pê xurt bû. Ew xwedê ew welo me sofî me ew dî başka min tiştî din nedî. Ma tu neçî seyde ma te diyî. Yekî bêje mana ew zane. Ew zane yê ne jî nizane. Çend kîlometre ya bi niga çend saet ji vira heta çê qerez dayê tu herî. Bi xwe heta tu herî qîra gundê qîra tu derbas ke. Sê saet heyî belkî zêde yî jî. Bi niga ha. Navê çima dane Qerecdax? Wella ez nizam navê çima dane. Ez nizam navê çima danî Qerecdax. Qereca ew. Tu bê Qerecdax tu dihere diyarê Qerecdaxê diyarê girê wî birekê kevirê wa giş şewitîne. Wek şewitandinê kuşin wa qul qul kîne. Pir fireyî Qerecdax. Seyda Qerecdax fireyî ji wê hêlê jêra rêya Sêwregê ez gişî geriya me. Heta diher li wê hêlê hêla wêra şarê. Mela bey, mela bey piçûçike. Na bo mezin Qerecdax. Havînê hênike. Havî havînê hênike. Wellahî am li vira em dikin ji germa bişewtin em diherin qîlwa qîlwa derbas kin tê midek hewa hênik li me ket. Û wele sof xwedê wekî jê pê ve tişkî nizanim. Zanebûna min jî awayî were wek me. Oy xweş go ma jira te şewtan wele. Ey wele. Wele ew başka tişkî din tune. Lîstikê me aw çirê bû. Em çend hev diketin hêlkê bi dibûn hevalê hev, çend hev jî li wê lê diket hevalê hev. Îca me berra pê hev dida. Û qomka me jî ha ama potkê xwe da danî ke ser kevira. Qomik. Qomik. Erê. Îca me kê orta êgil be yek nobeçê qomkê bû. Em kê orta wî qomkê re çû me koka wan dibir. Ew dihat bir, ew ew diket. Ew diket, giş diketin. Îca yek dima, du du dima direviyan îca ê dinê li çolê de direviya. Îca berra pê wan dida hetanî wan destê xwe lêxin. Îca ew ew diketin he. Erê îca ew diketin. Wekî di çi hebû lîstik? Wele ser lîstik wekî dî me tişt min tişkî nedî. Sêgavkê, sêgavkê. Sêgav, sêgavkê me davê, sêgav hera ew ew carkê ew. Sê qûj jî hebû me qûj di sê qûj di çê dikirin û me her û bir diketin hêlkê û me kevir ser ve dikirin. Kê ê kê Berê kevirê qewetê. Berê kevirê qewetê jî hebû. Ê min nikarim kevirê qewetê bivata gujê min awa bû berê da. Tu ji çi re pir xurt bûyî? Sêda wele wele ez tişkî de ez tişkî de nexurt bûm. Ez tişkî de nexurt bûm. Ez gerê de xurt bûm, ez digeriyam. Wele digeriyam. Tu niha nika bigerî. Ez niha nika bigerim. Wele al vira em min û camêkê niha çû rehmetê. Apê Hemze wan bû. Me firingî danî, firingîn pir. Me rûa cihê dikir, ava şikeftin rê tize ba. Me dibir, ez bira bi sev rê diketim, ez diçûm Qerecuxa, diçûm digan Çepenya, hîn dinya ronî dibû rohil dihat. Ah. Bi du hest bar dikirin, heta êvarî min digeran firingiyê xwe difirotin. Wê çayê wesayît tune bû, tişkî tune bû pê bibin Diyarbekir. Firingî we li vê derê diçand? Me li vira diçand hema firingî pir dihat ne îşê firingiya bû. Av heye gund de? Ê ha ava gund way li binya gund way li zêr. He. Erazî avî ye? Erê wela avî bû. Heta va salna me dacot me îca me rabûn erdê xwe kir par par û tu tamik me tê nedî dewar mewar ava mangê mangê mezin kirîn û û ji ber dezê manga me terk kir û terk û terk û me dev jê berda. Welle firingiyê me wek wek hunguv bû ha wek hunguv ha ava geda gişa xwar heta vana gişa xwar e. Tiştên vê çaxê wî niha tama we neyêkin çima eceba? He? Vê çaxê wî niha tama we neyêkin. E wele neyekin na. Wele xweş bû. Firingê me xweş bû ma ez ser ez bên wele wek hûn ku bû. Me re dev lê dikir me ava ava wê davêt ew bidirê hundirê wî davêt. Tirş wisa xweş. Tirş bû. Pembe bû. Pembe bû, sor bû. Ma wara mezin bû her yeka xwe bû. Ne wek vana bû. Xwe medreb dajot berê xalê. Elvira. Erê. Li vara du sala sê sala ajot, du sala û sê sala bû. Erê. Awra gor çêkir, way biniya kaniya. Berê. Berê li wê lê berê medreba me li wê lê hebû. Wala ne jê salanda tê salanda me ne kam sal rê wî. Erê. Salê çend torbe birinc ji xwe re we hildanî? Seyda ê ça min wê lê me do medra navê medra me jî Atoxî bû navê wê Artoxî bû. Wele ê xa bavê Muxtar û ê ê pismamê nebo wan Eysê do tebe bû çayo. Wele çaxa çiltûk hildanî wele sobê û heta bira ava oda wê tije bû. Allah Allah. Erê. Ja wê çaxê ding ming tişî tu nebû. Wê baca cûnê xwe daniya li hewa ha û pîreke feqîr wê bikutana hingû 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 her carê 15 rûa 20 rûa adigoz vaya bû qirme wê ew bakira pûr pirû mûrê wê jê derketa ê birincê wê carê têxsa cûnî bikuta do ev belek Belek wê car ew li ba kira ew pûr pûr mûrê pûr mûrê wê jê derdiket. Cara siya spî bû. Îda dikuta spî. Îda qay birinc bû. Da qay birinc û qay qay xwarina wî xweş bû. Loma hûn saxliqlî bûna û nexweş nediketin. Ey wele seyda xwarina me ew bû. Qerejta û rûnê bizina. Û rûnê bizina wele me dixwar wek avê. û Quran û. Te negot çend torbe we dihî ji xwe re? Torbe? Erê. Me ji xwe re. Deh torbe. Me têra xwe dihîşt. Ê pir bû. Ê pir bû dîsa payîzî dibir zê difirot. Wele danî Diyarbekir difirot. Rûa çara, pênca, sesa dihat em gede bûn. Em dihatin pêşiya wan. Me do bajarê me îro were. Law em dihatin ew çikê sor hey sekrikê sor qurpik. Erê ya wê du sê sê çar qurpik bida me û ya jî wê axuska nanê bajêr bida me. Û wele ji bira û kî derê wele ji bira û birekê hîn zêde em eva bireka me te dî belkî. Axusa cî wele em pêşiya wan de diçûn serê sibê em diçûn payîz wê çaxê Darê tahwî hebû, tav dê tuhok. Me tuhok berev dikirin, dixwarin heta êvarê heya û dihatin. Ya wê axuska nan bida me û ya jî wê se çar qulpik şekir bida me û em ê bihata vê re bihatana malê. Cilê we, libasê we çawa bûn wê çaxê? Se sofî lebas tune bû. Xwe kiraskê me caw bû. Û ew mezin bû tew derpê jî tune bû. Erê û hingê tişkê wa sivik bû me me heta dereca me zêre do şeytanok navê şeytan me do şeytanok. A kiraskê me çikê me ew bû. Solê we? So sola çi dikir? Wele ha nenûkê me her yekê hawakî. Sola çi dikir? Sol tune bû. Sol tune bû. Çarox we? Çarox dibû zivistan. Bavê e, te melê bin begî melê darê te dî mele Îshan. Erê bavê wan, birê wan, birê wan. Mele Seîd. Mele Seîd salkê hat ji me re em ez gede bûm pir gede bûm lo zar û tem bîr nedibir. Bavê min re çefiyekî kirî çefî sif hevirmî şû. Sûre ji qaçaxçiya danî. Wele te top kira awa te destê xwe kira û te vedikir o wê orte re wek konkî bû. Hat meletiya rojiyê kir û çû. Îca çika qurbana hat. Eyda qurbana. Hat qurban serjêkirin. Apê min ê Hecî Xelî ciwangek serjêkir. Berê çep jî ê mela bû û hêta rast jî a mela bû. Erê. Va şansê me bû. Ey şansê we bû le. La we pir we pir çî kir lema şansê we hat birî. We qismetê xwe lîst we. Erê. Wele got çefya xwe bidim me. Got çefya xwe bidim me got ez ê termê ciwanga bidim we. Ji bo çaroxa. Got tu çefya xwe bidim me? Ez ê ez ê termê ciwanga bidim te. Erê. Ew çefya te ne hevirîşim. Hevirmîş bû. Ey wek niha tê bîra min bi pênc kağıta kirîbû. Bi pênc kağıta kirîbû. Dem û hela ka bi ser bavê xwe re bibim. Bavê min got bidê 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 got qaçaxçî were ji te re yek dim bikirin. Erê min da Mele Seîd û ma ez mezin bûm ez çûm iskeriyê iskeriyê hatim ruakê mala wî. Tu çû xelewara ne Seyda? Erê erê. Ey mala hêla zêrê xanî hêla xwarê hêla vê hêlê ser rê. A mala bihar û mala wî li wira bû. Em çû wilo wilo got tu ne xeribî em em ê ber arê malê de rûnin. Em rûniştin ban pîreka xwe kir navê wê hewê bû. Got hewê hewê hera wî peçê şefşa xwe bîn. Anî ortê de kirî du ciya got vaya 15 sal ne zêde ket ortê. Got vana he vaya hîn şefşa te jî her du pîrekê xwe re kiribû du ciya. Allah Allah. E. Çerm çer bû. He. Çerme kir çaro kir nigê xwe qetiya çû çerm. He. Ji çermkî çend cot çarox çêdibûn? Seyda wele çermkî çermê mezin. Awa dikirin. Awa dikir dikirin zox. Çar zozê derdiketin. Ez vê qey nizanay pênc were çar û pêncê derdiket. Bê bê qeraxî bê tedî ê goşkin nig migê wî na. Her her zoqî xwe zane sê cot û sê cot jê derdiket. O xwe sêda îşê me sala sanika min qediya. Peki, eve emrê te mesela 9 sale. Te çi ji vê dinyayê fehm kir? Walla Seyda Sofî Xwedê wekîl min tiştî fehm nekir. Îro tiştê min dî min îro dî. Çawa çû? Walla çû wek wek balê xwe çû derbas. Xweş çû, rehet çû. Walla tu xweşbûn min nedî. Şexsê min min nedî. Çi bike em bi heywan re rastmiş dibû bi şev û roj em çolê bûn. Hetanî ez bavê xwe tiya gede mezin bûn. û min û geda jî me tu tam ji hev nedî gede me kîjan zewijan ew çû ji min dûr ketin. Wela ez mamê û Mela Hekî mayî û Ridwan mayî. Ema ez çi zanim welle sozê Xwedê we kirin çi nizanim ma ez çi zanim çi baş e. Heyata we hûn zanên êdî da. Welle me welle seyra seyra te me, me çer kir ez em poşman. Me çi ki îş kir em jê poşman.